Dem baş temaşevanên hêja ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser şerê Helebê û bandora wê li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê her wiha binpêkirinên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Nûrî Brîmo endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Mamosta tu bi xêr hatî li stûdyoya Arkê. Spas, memnûn. Destpêkê de ez dixwazim nirîna we hûn şerê li Helebê ku niha çêdibe diqewime hûn çawa dibînin? Xwedê ev tiştê ku li Helebê diqewimê ev yek ji xeyaratê rejîma Esed ji destpêkê de. Rejîma Esed ji destpêkê de her digot em li çareseriyên siyasî digerin û Rûsya û Cinêf yek û Cinêf du û Cinêf sê û Amerîka û Rûsya û nizanim çi. Lê rejîma Esed bi yek zimanî bi Sûriye û cîhanê hemî re deng kir bi zimanekî eskerî, îstîxbaratî, emnî. Belê. Ji roja ku xwepêşandan derdiketin û navê wê şoreşa kerametê û azadiyê bû heta roja îro her tim rejîma Esed bi fîşek û teqîn û qumbila û bermîla diaxivî. Ti cara rejîma Esed xwe mufawazat yanî guftûgû li gel opozisyonê nekirine. Belê. Rejîma Esed gelek kar kirin, gelek kar kirin, rêxistinên tundrew çêkirin wek Cebhetun Nusra, wek Daiş, wek Hizbullah, wek fulan, wek yanî ewana jî hemû di bin destê xwe de pê Sûriye kontrol kirin. Îro tiştê ku li Helebê dibe di çerçewa wa derfetê zêrî ye. Ew ê ku navberê Obama û Trump. Belê. Ew dizanê îdara Amerîkî îro Belê tu dibêje bandora vê yekê ye li ser? Teban, teban. Îro Rûsya û Sûriya û Îran bi nisbet wan derfetik zêrî ye. Çi di Rojhilata Navîn Navîn de di va derfetê de bikin bo wan dimîne û bi taybetî li ser erdê. Belê. Yanî îro tiştê ku li ser erdê li Helebê dibe rejîm bi ser dikeve. Rejîm lingê xwe li erdê dîdinê. Belê rejîm û Rûsya û çi dixwazin? Dixwazin Sûriyê hemî kontrol bikin? Ne zanê ew rejîma Esed û Rûsya zanin nikanin Sûriye hemî kontrol bikin. Belê ji ber çi Heleb? Bi taybetî mintiqê şerqî. Belê. Ji ber çi Heleb? Çimkî Heleb paytexta opozisyona Sûrî ye, paytexta Supayî Azad e. Yanî paytexta cey eger Ceyşul Hur li Heleb nemînê, Ceyşul Hur li Sûriye hemû namînê. Sune Sune hemû namînê. Evê Ceyşul Îslam û Ehrar Şam û û Nebêtul Nusra û Hema û Daiş û Haliş û nizanim çi evana hemû dirustkirinê rejîmê ne û evana ne Ceyşul Hur in. Belê mamoste, nerîna te ji ber çi heta niha civaka navdewletî bêdeng e ji van şerê ku niha li Helebê tê kirin? Zanê. Tenê daxuyanî ne. Ne ne bêdengî û çima wa nakin û çima wa dikin. Yanî ew komilgeha nêvdewletî ew jî ji xwe re temaşe dike. Komilgeha nêvdewletî ji 45 ji roja çêbûye de piştî şerê cîhanê di duyê û heta roja îro yê sîrê du dewlet e. Yê sîrê Rûsya û Amerîka ye. Rûsya û Amerîka jî berjewendî û mesalih in. Îca Ka berjewendiyê yanî Ewropa, Ewropa deselat nînê. Ewropa erê di NATO de, erê pere hene, erê bi mafê mirov li Ewropa tiştekî gelek baş e, erê ev tiştana hemû hene. Lê bes îro UN yan Komilgeha Nêvdewletî ev ê em bêjin Meclîsê Emnê Dewlî ev di destê dewletê mezin de, destê Rûsya û Amerîka. Rûsya û Amerîka jî aniha Te dî cinêf yek û cinêf du û cinêf su ka ka berjewendiyê wan di çi de ye wê dikin. Îro Amerîka ne vala ye ji Sûriya, ne valiye ji Yemenê re, ne vala ye ji Lubnanê re, ne vala ye ji Lîbya re. Amerîka îro di merheltê întîqal siyasî va dimangna mabênê Obama Trump. Eceb Trump eger werê. Ev xerabûnê hey sala evê ku Obama kirî. Belê. Hema em bêjin ne xerabûn bê jî heybetê Emerîka di nav dost û dijminê Emerîka de nehişt. Ne Rojhilata Navîn ne dervayê Rojhilata Navîn. Wextê Trump çi li Helebê bike? Yanî yanî pêş pêş Obama were ser hukm, he, Rûsya ji Rûsya dernediket. Her di Rûsya de mabû. Piştî Obama hat ser hukm, Rûsya ji Rûsya derket çû Ukranya, Cezîrtel Qerem bir, hatî Rojhilata Navîn, Yemenê dibê, Sûriya dibê, geme dikê. Yanî dinyayê yanî yanî wextê berî Obama bibê serokê Amerîka, qutbik li dinyayê hebû navê xwe Amerîkî bû û tehekum dikir û îstîhkam dikir bi alemê re. Di bera carna Tenzîmil Qaîdê serê xwe hildida, carna Rûsya hildida. Yanî aniha li Helebê wê Helebê tedmîr bikin. Bi her hal. Supayê Azad jî ragihand ku Medîne menkûb e. Belê. Îca ew mebesta wan çi ye? Mebesta wan Ceyşul Hur li Sûriye nemîne, Supayê Azad nemîne. Wextî Supayê Azad nemîne û li ser erdê rejîm îstîhkam bike, rejîm meselan Heleb û filan wê, vêca wê bêje de werin ez win Komelgeha Nêvdewletî win guftugo û hîwarê ji min dixwazin mufewadata ka ez ê bi kê re bikim, ev na hemû tundrew in. Çimkî ê ne tundrew namînin. Aniha Belê wê wê bikare nehêle artêşa. Nahêlin. Ew opozisyonê mu'tedil, ew opozisyonê ne tundrew, ew opozisyon ew namîne. Înca rejîmê çi bike wê bêje ka kerem kin opozisyona min DAIŞ e. Cebhêtu Nusra ye, Ceyşi Şam e, Ceyşil Nizam çîk e. Ev gelek nav hene. Ew navna nava îxtîra kirine, ew giştik umera bûn di hepsê Bexdadê û Şamê ber dan û kirin ew. Yanî ew giştik ji di projê, di meslehetê, meşrû'il Îranî, Sûrî, Rûsî di mentiqê de şûl dikin, kincê Sunniya lê ne, celkê Sunniya lê ne. Lê ew bi xwe ne Sunniya re şûl dikin, bil'eks wed'î Sunniya dikin xeterê li Îraqê, li Yemenê, li Siûdiyê, li Sûriya wed'î Sunniya dikin xeterê. Ew rêxistinê tundrew ew ê ku. Cilkê Sunniya lê ne ew ê ku ji Hîlalê Şîî re dişopin. Belê mamoste niha li Helebê hêzên YPG jî yê partiya PYD ew jî li Helebê şer dikin çend tax ketine di bin kontrola wa de kenaleke televîzyoneke Rûsî derxist hemahengiya wa û rejêma Esed bi hev re şerê opozisyona Sûrî dikin hûn vî şerî çawa vî vê hemahengiyê çawa dibînin? Hemahengiyê rejîma Esed û PYD, PYD Destekek ji destekê rejîma Esed e li Sûriye. Yanî hema neyê veşartin. Li Hesekê jî hemahengî hebû, wê li Reqa jî bibe, wê li Rîf Heleb Şemalî jî bibe û di Heleb de berçav e. Li Rîf Heleb Şemalî berçav bû, li Nubul û Zahra ew ê şîî nizam berçav. Yanî ew hemahengî ne tiştekî kevn e, tiştekî nû ye, tiştekî ciyê mixabinê ye, ciyê mixabinê ye. Nû Kurd aniha ew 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 çi dike? Ew nakokiyê dixe navbera Kurda û Sunne. Û bela sebeb, yanî xwezka, xwezka berjewendîn me tê de hebana. Aniha meselen Dunî YPG li Heyderiyê, li Saxûr, li Şêx Xidir, li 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 Dahrêt Ewad, li Şêx Faris YPG şer kirî bû. Çi çi şixulê me li Dahrêt Ewad heye û çi şixulê me li Terîq el Bab heye û çi şixulê me li Sarûx heye, Saxûr heye. Saxûr Belkî 90% tiştek kurd e, sedî ereb e, 10% kurd e. Deh mal kurd e, ew jî tê de nemane. Duhu şehîd hatine gundê min. Duhu şehîd hatine Efrînê. Yanî xelk, xelk niha li wa gerekê Helebê ew ê. Ti meslehet kurda tine dijî Cêşul Hur derkevin. Bo çi ez ê hemahengiyê. Belê pirsa we ji ber çi ye? Ji ber çi heta niha li Helebê şer dikin û li dijî Artêşa Azad madem tu dibêje tu mesleheta Kurdan nîne? Ê ke kê ji te re gotî PYD li Sûriya berjewendiyê Kurda yan mesleheta Kurda bi kar tîne? Kê ji te re gotî beşik ji projeyê netewî Kurdî ye? Kê ji te re gotî li vêrê beşik rojna yanî PYD PYD roj bi rojê xwe îspat kir, xwe îspat kir ne ku em dibêjin. Hela ê me wextê em dibêjin wê bêje PDKS Partî Demokratî Kurdistan dije Propaganda dijî PYD dike. Ê me ne propaganda. PYD projak xelkê ye ne proje kurdî ye. Ne projak netewî kurdî ye. Projak xelkê ye û ji xelkê re şûl dike û elebeyat tewqî kirî ji rejîmê re û ber ber beramberî wê rejîmê tiştik nedayiye û bi seda bi hezara bi dehe hezara xortê kurd jî bin ax kirine li erdin ne erdê me wek Şedadî wek Regga Wek gerekên şerqê Heleb evê ku şixulê me lê çi ye? Gerek du gerek Kurda ekseriya heye em bêjin Bistanê Başa û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Siryan yanê gerekin wisa Kurda hene ekseriyak sahîq tê de Kurd in. Temam di wir de xwe parastine. Yanî eger eger heqeten ne pro ne ne beşik ji proje Esed bana wê hemahengî bi Supayê Azad re bikirana. Me wek Kurd. Belê. Em ji xwe bipirsin. Me çi fayde ji rejîma Esed de diye? Ji rejîma bav de Esedê bav heta Esedê kur. Çendî bav xerab bû kur ew qas xerab bû. Hîzam el Erebî kê tetbîq kir? Sala 72 ya 71 ne Hafiz Esed bû. Belê westa ez dixwazim vegerim mijara xwe. Li Helebê niha opozisyona Sûriyê artêşa Helebê ava kir. Gelo ev avakirina vê artêşa han wê bikare tiştekî li ser erdê biguhere? Na, bi tesewirê min bi îtîbar Rûsya û Hizbullah û Ceyşil Quds ê Îranê û teyaran hene, Supayê Azad piştî pêş Trump were, Supayê Azad li Helebê wê eger bimîne jî wê gelek gelek zeîf be, wê Heleb jî bibe kela, wê xera bibe Heleb. Belê, ji ber çi heta niha dewletên dostê Sûriyê ku xwe bi nav dikin dostên gelê Sûriyê, ji ber çi heta niha alîkariya opozisyona Sûriyê nekirine? Ne, zanê ew alîkari dibê, bes carê çi dibê, carê çi dibê, teşwîşik, rejîm teşwîşê çêdikê û Rûsya teşwîş dikê û heta wa dewletna jî ewraq bi dest danînin. Min ji te re got ewraq hemû bi dest Rûsya û Emerîka de ne. Meselen bo nimûne Qetar carna sîlehna, perena, bo nimûne Tirkiye bo ewana ew tiştin din in. Ew musaedatnî însanî û musaedatnî eskerî ne ne ne. Tiştê herî muhim gereke bibe niha rawestandinê balafira bira. Belê. Balafirê pişta balafira pişta sopayê azad şikandî. Ev bermîlê barûtê ev ê dikevin. Ev balafirna, ev sawarîxna ev hene. Tiştin hene çekin hene li Helebê bi kar tên qedexe ne. Belê. Ne eger çekê teqlîdî ba na bi barûdê ba bi arbêjê ba bi bêkêsê ba nazanim çi îhtîmala cîş eslen cîşî Sûriyê nemaye Hizbullah û nizanim çi wana nikanî hukm Cêşil Hur bibira. Bes ev tiştî li Helebê dibê ne ku li Cêşil Hur tenê didê li bajarekî dinin giroz niye xera dikin dişewtînin. Belê. Belê mamosta nerîna te wê Rejîma Esed bikare Helebê kontrol bike? Eger kontrol neke wê tedmîr ke, wê xera ke. Ku Heleb namîne. Wextê yanî niha niha piştî xera bû û tedmîr bû û kevir li ser kevir nema. Kê birî çi fayde tê de çi ye? Fayde tê de çi ye? Yanî ev armanca rejîmê û Rûsya çi bikin? Menatiqê Elewîya her menatiqê Elewîya ne. Belê. Rîf Xerb Dîmeşq el Xerbî û Rîf Hims el Xerbî û Rîf Hema el Xerbî Rîf Rîf Heleb. Menatiq Hîzab Eman ji xwe re çêdikin. Heleb heta Heleb heye. Rêya behrê li pêş Tehran û Bexdadê venabê. Proje ye proje. Projak îqlîmî ye. Yanî çawa meselan Tehran difikirê difikirê îro di xiyabê dewrê Emerîkî de Obama yanî Emerîka xiyab bû. Di xiyabê dewrê Emerîkî de Tehran çawa difikirê bigînê behrê. Heta bigînê behrê gereke Bexdad axa bê, Kerkûk axa bê, gereke hukm li Hewlêrê bikê, gereke herê Qamişlo, Kobanî, Efrînê, Heleb û pê re herê behrê gînê bila. Belê mamosta tu rola Tirkiyê di vî şerî de çawa dixwînî? Bi taybetî ku Tirkiye di vê heftiyê de ez bawer im du cara peywendî bi Putin re, Erdogan peywendî bi Putin re kir li ser. Zanê Tirkiye heta niha temaşe dike. Tirkiye heta niha. Çi nekirî xêrî ji bilî hin meqerratin meqerratin em bêjin opozisyona Sûriyê li Stenbolê hene û hin konferansat û hin mutemerat û heta niha ne Tirkiye û ne Emerîka û ne heta Ewropa kesekî tiştek ji opozisyona Sûrî re nekirî. Eger kiribana niha rewşa opozisyonê ji vê baştir ba. Tirkiye. Erê dibêje ez dewletek mezin im û digo ez qebûl nakim hemak din çêbê û ez qebûl nakim Helebçek din çêbibê. Nekanî. Belê ji ber çi bêdeng e heta niha? Ne nikanê bikê, ne naxwazê bikê. Tirkiye 900 kîlometr hidûd e. Nikanê bikê, jê re ne mesmûh e. Ji Rûsya û Îranê newêrê û Emerîka Obama jî piştê xwe nade, piştê nade Tirkiye. Yanî rola Tirkiye heya niha derew e. Li Şehba Çend kîlometr Cerablus birî û Raî birî û ta nizanim li Tatfê çi kirî û Exterîn. Exterîn çi ye û Raî çi ye û tu wer tu wer Helebê seke, tu wer Sûriye hemû seke. Tirkiye heta niha di çerçewa temaşekirinê li rewşa Sûriyê temaşe dike, temaşe dike. Belê. Belê mamosta me her navberek ye min carek dî li te vegerin. Belê temaşevanên hêja navberek û carek dî em li we vedigerin. Belê temaşevanê hêja carek dî dem baş, car dî em bi xêr hatina mamosta Nûrî Birîm û endamê Komîta Navendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dikin. Mamosta car dî te bi xêr hate. Ez dixwazim werim ser binpêkirinên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê li Efrînê çend endamên we vê dema dawî di va çend rojê dawî de hatine girtin ji bo leşkeriya neçarî ne ji bo çi hatine girtin hûn çi li ser vê yekê dizanin? Zanê ne ku li va dema dawiyê tenê hatine girtin. Na, ji roja şoreşa Sûriye çêbûye û me wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye, wek Encûmena Niştimaniya Kurdî Sûrî me gotiye em beşek in ji şoreşê û em dijî rejîma Esed in. Ji wa rojê de rejîma Esed PYD teklîf kir bi wezîfakê, wezîfê tunekirinê rola tevgera siyasî Kurd li herêmên Kurdî, Rojavayê Kurdistanê tunekirin. Ji ber wê tecrûbê me PYD re gelek tal e, jehr e. Belê. Me bi dehan cara me destê xwe dirêj kirî. Me dehan cara gotî ey hawar de werin em her du pêkva bi hev re xizmet proja netewî kurdî bikin. PYD her tim dijî tevgera siyasî kurdî bû û helbet anha tê xuyakirin, anha tê xuyakirin ku rejîmê teklîf kirî bi gelek tişt. Yek, tunekirina tevgera siyasî kurdî bi taybetî ENKS'ê, bi taybetî PDKS'ê çinkî helgirî projeyê netewî kurdî ne û helgirî alaya Kurdistanê û helgirî yanî kurdayetiyê ne. Ev yek. Du, tunekirina xelkê, demografya, ew jî muhim e. Wextê tu genca ji 15 heta çel û pênca bigirê. Dunî yek ji gundê me hatî kuştin 16 salî ye şehîd. Birine Helebê, li Huluk. Li Heleb li Huluk hatî kuştin, cenazeyê wî duh birin Efrînê. Wextê tu tu ji 15 heta çel û pênca a niha Efrînê di wa çiyana de Çiyayê Efrînê de di her çakî de dehe xort, panzdeh xort hene, xwe veşartine, bi roj derin nav gund, bi şev derin xwe vedişêrin, ji ber eskeriya neçar direvin. Wextê te fermanek wisa derxist, gencik li nav Sûriye namînê. Hicra. Yanî. Belê ji ber çi naçin leşkeriya neçarî? Bo çi herin leşkeriyê neçarî û herê Huluk? Bo çi herê li Helebê? Bo çi herê li Tel Semen li Reqa werê kuştin? Tel Semen çî me tê de ye li bakurê Reqa 27 kîlometr. Li Şedadî çî me lê ye? Kurdistan e Şedadî? Kê got Kurdistan e? Şedadî Kurdistan e. Belê. Û ne bes wa dibêjin eger li Şamê jî werê xwestin em ê herin Şamê jî bergiriya Sûriya bikin. Ji ber wê ji roja yekê mukelef bûn. Wextê tevgera siyasî tune bikin çi dikin? Xelkê me mala Şêx Nesan kuştin li Efrînê. Di dûv re xwepêşandanê me hemû çûn li xelkê dan bi dara serê xelkê şikandin xelk qedexe kirin xwepêşandan li Kobaniyê welat Hesê kuştin. Xelkê Til Xezalê kuştin. Li Cezîrê Meş'el Temo kuştin, Nesreddîn Berhik şehîd kuştin, Behzad Dursin revandin. Gelek tişt van kirine. Kî kî negirtine? Ka ev hevalê me niha li Sûriya berxwedanê dikin û mane, kî ji wan nehatî girtin û berdan? Belê mamoste heta niha bi dehan girtiyên wê yê siyasî hene niha li ku derê ne rewşa we çawan ye? Beriya çend rojan çend girtiyekî we serkirdeyên partiya we jî hatin serbestberdan. Çi gotin ji we? Ne, têbîn di ku de ye yanî yanî tiştê ew di ku de ye. Hevalê me tên girtin ne ku em çalakiya dikin. Ne ji ber çalakiya tên girtin. Te Belê ji ber çi? Te digirê divê tu tune bê. Bes ew mayî. Aniha ma çalakî wextê em şehîdikî li Bakurî li Başûrî Kurdistan şehîd bûye li cebhê Mûsil Hebîb Qedrî hevalê me di ber şehîdikî re şehîd derbas dikin. Ew navî xwe çalakî ye. Em miriyê xwe vedişêrin. Nahêlin tu şehîdê xwe veşêrê. Tu şehîd vedişêrê ji panzdî heyşta de hevalê me Mekteb Siyasî Mihemed Îsmaîl û Neş'et Zaza û Ebû Pêşo û Nafi Abdallah û bi dehan 67 hevalî me girtin. Çi ye ev? Me me ne çalakî kirî. Me miriyê xwe veşartî. Me şehîdê xwe rakirî. Yani ev tê we wateyê ku tu tiştekî jî nekê, tu destê xwe wisa jî bikê, rejîmê kelifandine gotî bigir. Divê tu van bigirê yan jî ê rudûx kin ji projeyê ku PYD bi rêva dibê. Belê mamosta, li ser vê yekê jî Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê biryar daye ku xwenîşandana bike. Ev xwenîşandanê hewe bikare va girtiyê we serbest berde yan jî ev xwenîşandan armanca wê jî çi ye? Zanê sê sê rê li pêş me hene, sê rê. Yanî yek wek berê şêweyê siyasî xwepêşandana bikin, î'tîsamata bikin û em ê bikin û hewê me bigirin û hewê berdewam. Lê feyde nake. Ev tenzîmekî eskerî ne. Rejîm rejîmekî emnî û îstîxbaratî ye. Belê. Mihwerê şer e. Li beramberî mihwerê şer û rêxistinekî eskerî, rêxistinekî polpotî, rêxistinekî mîlîşyewî tu xwepêşandanê bikî wê çi bikî? Wê were yanî feyde tê de tune ille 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 ew ê ku heta niha li ser me dihat hesab in û birakujî. Wextêk em beramberî van tiştekî bikin birakujî ye. Eceb ji vir û pêva eger sebra me nemînê yan sebra xelkê me, sebra cada me nemînê. Belê mamosta çi ji we tê xwestin hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye yan jî Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê hûn çi bikin Ême baş ez e? dibêjim Encûmena Niştîmaniya Kurdî û Partî Demokratî Kurdistan xuya ye sebir nema. Belê. Bes e. Û va camêrina îspat dikin ku peşikin, beşikin ji rejîma Esed û ewamirê rejîma Esed tenfîz dikin. Û rejîma Esed li Kurdan nayê rehmê yanê PYD jî li Kurdan nayê rehmê. Bi îtîbar em dibêjin em helgirî projey helgirî projey netewî Kurd in, helgirî ala Kurdistanê ne. Em dawa Kurdayetiyê dikin. Eger em salik din bi vî rengî, bi va şêweyî, bi va terehulê, Beramberî va va rejîmê eskerî û va rêxistinê PYD evê polpotî û mîlîşyewî li beramverî van eger em wa bisekinin salek din herêmê kurdî kurd tê de namînin. Belê. Kurd tê de namînin tu pê xwepêşandana bikî tu pê çi yanî ile. Kî mayî ewê melak mayî xelkin mane ew jî ji yê ku bextenîzê difirojê heya yê ku zêr difiroşê. Mecbûr e bi peyeda re bêjê ehlen we sehlen ser serê min ser çavê min û etawata bidê. Donî ticarekî ji Efrînê telefon min kir ticarekî çûçik zeytûna difiroşê zêtê difiroşê dibêje 64 teneke zêt ji min dixwazin. Ê baba baş çawa 64 teneke zêt tu li ticarekî dixê? Belê armanc jê çi ye? Armanc Tecîzê xelkê ye. Armanc binpêkirinê mafê xelkê ye da ku xelkê Kurd nemîne. Mintiqe bibe mintiqe Ereb. Çimkî ev armanca rejîma Be'es, rejîma Esed tenfîz dikin. Eger tu dibêje armanca we tunekirina Kurdan e. Eger Kurd li Rojavayê Kurdistanê nemîne, PYD jî zirarê nabîne? Ne ne PYD niha dezgên PYD nîvî wan Ereb in bira. Mana asayîşê PYD li Qamişlo bi rû îhsaiyakê here niha çêke nîvî wan Ereb in. Ha tewîtek heva li ser li ser seytaran ne ne ku em derewa em hatine ser televîzyonê derewa li ser PYD. Belê. Nîvî helgirê çek ew ê ku li cem PYD li deşta Cezîrê Ji Ereb il Xemr in û Ereb in û bi senadîd in û menadîd in û nizanim çi ne. Bes pêşmerge qedexe ye here Rojavayê Kurdistan. Kî kurdayetiyê bike bes ala Kurdistanê qedexe ye. Wekî dî ala Erebistanê, ala nîzam, ala çi bê meqbûl e li ba PYD. PYD em loma ji PYD nakin, ez wek şexis loma ji PYD nakim, PYD beşik e ji rejîma Esed. Belê eger axaftinek te dawî hebe bi kurtî. Ez dibêjim bi îtîbar PYD nema li xwe vedigere. Belê. Riya xwe riya xwe dûz dîtî wek hakim teserruf dike. Ez dibêjim gereke el xeyar el bedîl li ba Encûmena Niştimaniya Kurdî hebe û gereke bi şêweyekî cedî em li xeyarekî bigerin û kî çi navî lê dinê bila lê nê. Belê. Belê gelek spas mamosta Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dîro mêvanê Stûdyo Arkê bû gelek spas. Lê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro, heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de. Her şad bin.